2449 do Theodoretê Sîrosê, Sîros angê Efrîn, nameyek nivîsand. Ew metran û zenyarekî dînî bû. Wî ev nama ji Papa Leo re nivîsand û kela herêma xwe kir. Wî got min di 800 derên do karê xwe yê dînî kir. Sîros êkas mezin e û êkas derên dihewîne. Bi duayên tu, di nav wan de yek giyayê xerab jî nameye. Gelê me ji hemû baweriyên çewt xelas bûye. Min li wateyê giyayê xerab giriye. Ew giyayekî hov e û bi taybetî di nav zeviyên genim de şîn dibe. Li gorî min mabesta Theodoret ev bû. Wî pesnê xwe dida û digot Efrîn herêmeke pir mezin e. Wî digot tê di 800 dêr hene. Her kesê li wir dijî Xristaniyan e. Yek mirovê pûtperest jî li wir tune. Wan mirovên pûtperest wekî giyayê kirej didîtin. Ev serdama aştî û dewlemendiyê sedsalek din jî dewam kir. Piştî wê giyayên xerab dest pê kirin û derketin. Ji wê demê pê ve ew 800 dêr hedî hedî winda bûn. Di dawiyê de yek dêr jî nema. Serdemên tarî yên Efrînê di sala 536an de dest pê kirin. Esîman bi rastî tarî bû û ev tarîtî selakê dewam kir. Îro bi saya zanistê em sedema vê tarîbûnê dizanin. Lê di cîhanê Romayê de mirovên nizanin bû çima esmanê tarî bûye û çima ev yek salekê dewam kiriye. Dîroknasê Romî Procopius wisa nivîsand: Tavê ronahiya xwe wek heviya da nageş bû. Ev yek salekê dewam kir. Ew mîna tava di dema girtinê de bû. Tirêjên wê ne zelal bûn û wekî berê nabûn. Gelo mirovên Romiya hingî çi difikirin? Ez nikarim xeyal bikim. Wan didît ku zeviyên wan di bin sermayê de hişk dibûn. Esîman bi awayekî ecêb tarî bû. Rojên wan ên xweş jî bi van zeviyan re hişk bûn û çûn. Ev tarîtî di salan 539an de dîsa çêbû. Dîsa salekê dewam kir. Lêkolînên li ser xelekên deran sedema nîşan didin. Sedem teqînê volkanan bûn. Dibe ku ev teqîn li Îzlanda an jî Gronlanda çêbûbin. Lê hingî mirovên li Efrînê ji zanist û Îzlandiya gelek dûr bûn. Bêguman ezmanê tariya du salan morala wan pir xera kir. Li Efrînê têkçûna çandiniyê birçîbûn û xizaniyanî. Bi birçîbûn û sermayê re nexweşiya taûnê jî hat. Ji sala 541ê heta 750ên taûnê 18 caran li Efrînê xist. Ev tê wateya her 11.5 salan taûnek çêdibû. Piştî taûna sala 687an nexweşiya zêde bû. Her heşt salan carekê taûn derdiket. Hin taûnan di carekê de nîvê gelê Efrînê kuşt. Berî ku gel baş bibe taûneke din dihat. Taûn nifşan ciwanên karkerin jî ji holê radikir. Bergiriya van ciwanên li hember nexweşiyê tune bû. Bêyî ciwanan ji nû ve avakirina malên û civakê na pêkan bû. Lê dê ji nû ve çi ava bikira? Ji bilî birçîbûn û xelalê erdhej jî hebûn. Li dera mezin a Simeon Stelîtê kal lêkolînên arkeolojîk hatin kirin. Wan dît ku ev der di gelek salan de zirara mezin ji erdhejan dît. Ev erdhej di salên 528. 582 bûn. Her wiha di saleyên 746, 757 û 850 carin do bûn. Her erdhejekê beşek derê xerar kir. Cihê derê berê lewaz bûbû. Van erdhejan li Entakyayê jî hişt. Gelek caran bajar bi erdê re kirin yek. Di her erdhejekê de bi sed hezaran mirov kuştin. Di sala 541ê de asîman yekem car ronî bû. Avakirina Entakyayê ya piştî erdheja wêran kir jî kedayê bû. Tam di wê dema de Sasaniyan ango Îraniyan êrişî Antakya û Sîrosa kirin. Wan piştî 600 salan yekem car parastina Romanî şikandin. Armanca Sasaniyan ne ew bû ku Antakya û Efrîn bigirin. Armanca wan ew bû ku dewlemendiya wan a mezin bistînin. Dewlemendî dihate wateya girtina mirovên wan. Di dîrokê de dewlemendiya herêmekê mirovên wê bûn. Mirov ji zêr û çandiniyê biqîmettir bûn. Ev yek gelek caran tê jibîrkirin. Piştî êrişa Sasaniyê a li ser Efrînê, herêmê bi temamê vala bû. Hemû mirovên Efrînê wekî kole hatin sirgûnkirin. Wan ew mirov birin cihên wekî Iraqê. Di salên 550an de rewş piçek baştir bû. Lê dîsa teqînên volkanan çêbûn û serdema kasiyê dest pê kir. Ev serdema kasiyê 1000 sal dewam kir. Lê dîsa jî avakirina herêma Efrînê dest pê kir. Herêmê hewl da vegere rewşeke asayî ya nû. Çend nifşên din li wir jiyan. Nivîsên wê demê êdî bi zimanê bilind e Yunanî nehatin nivîsandin. Ew bi zimanê herêmî yê Suryanî hatin nivîsandin. Suryanî şêweyekî zimanê Aramî bû ku gelê resen ê herêmê pê diaxivî. Paşê di sala 613an de Sasanî dîsa hatin. Vê carê wan herêm bi dest xistin û 15 salan girtin. Paşê Romaniyan herêm ji Sasaniyan paşve girtin. Wisa xuya dikir ku ev şerê çûn û hatinê wê berdewam bike. Lê belê dem diguherî. Şerê di navbera Rojavayê Romanî û Rojhilatê Îranê de ber bi dawiyê ve diçû. Ev rewş wê bi temamî xera bibûya. Roma û Îranî bi hev re şer dikirin û hevdu gelek qels kirin. Di wê demê de taûn û hewaya xerab jî hebû. Hêzeke nû ji çolên başûr derket. Ev hêz misliman bûn. Di nav çend dehikan de xîlafeta yekem a Îslamê ji başûr rabû. Wan Sasanî hema bêjî bi tevî têk birin. Û di wê pêvajoyê de wan Efrîn jî girtin. Ji bo Efraniyan misliman ne mîna Sasaniyan êrişkar bûn. Her wiha ne mîna Romaniyan împaratoriyek bûn ku dewlemendiyên bînin. Ew ne Xiristiyan bûn jî. Ev yek ji bo piraniya gelê Efrînê tiştekî nayê qebûlkirin bû. Misliman tiştekî bi temamî cuda bûn. Di salan 636 de bajarên Cûma wekî Cenderes û Antakya ketin destê xîlafeta Misliman. Di sala 637an de tevahiya herêma Sîrosê kete bin kontrola wan. Ev yek bi peymaneke aştiyê çêbû. Peymaniya hişt ku Xiristiyan jiyana xwe bi dayîna cizyayê bidomînin. Cizye baceyek bû ne mislimanan dida. Dîroknasê Resanê Efrînê Doktor Muhammed Ebdo Elî tiştekî girîng dibêje. Ew dibêje Sîros bi diyanî cizyayê radestî fermandar Iyad ibn Abid Xanim bû. Ew peymana bêşer li gundê Şerkiye hat îmzerkirin. Ev gund îro jî li Efrînê heye. Lê belê pergala ciziye aştî ji bo Efrînêyan misogar nakir. Dîroknas Frank Trombley dibêje ku êrîşeke Eraban çêbûye. Ev êrîş li cihê Heceyê Derî Mezin a Saint Simeon çêbû. Di sala 638 de cejnake salan ya Xristaniyan hebû. Gelek mirov ji gundên di dor e ji bo cejna hatîn bûn. Ereban êrîş kir û ev mirovan civaniya dil girtin. Dibe ku di bin dagirkeriya nû ya Misliman de gelek mirovên Efrînê reviyabin Rojavayê. Wan xwest xwe li axa Kristaniyan a Romayî biparêzin. Lê zehmet e em vê yekî bi teqezî bizanibin. Kesên ku bi Yewnanî dixwendin û dinivîsandin berî çûbûn. Mirovên di nav şêr de nikarin dîroka xwe binivîsin. Derfet, azadî an dixwaza wan ji bo vê yekê tune ye. Îro jî rewş wisa ye. Em vegerin sedsala heftem. Ev salên yekem ên dagirkeriya Mislimên pir girîng in. Di vê demê de serdemên tarî yên Efrînê bi rastî dest pê dikin. Piştî vê yekê em li ser gelê Efrînê pir hindik tiştan dizanin. Lê em ê di nav vê tunela sî û nizaniyê de peşve biçin. Erê ev tunelek e. Em ê piştî hezar salî bigihîjin ronahayî aleyî din. Heta wê demê tiştê herî girîng ev a ku em fêm bikin. Di sedsala heftan de Efrînê rûyê xwe yê rojavayê wenda kir. Berê rûya wê li Deryaya Spî bû û dewlemend bû. Lê piştre rûyê xwe da rojhilatê û ket nav xizaniyê. Bû heremeke şêr û tijî nexweşî û taûn. Di bin keşa û erdhejan de herifî. Û li kuncekê ji bîrbûyî yên xîlafetên Îslamî ma. Di gotara pêş de em ê qala vê Efrîna nû bikin. Gelo ew Romanî ye? Gelo ew Arabî ye? Xristiyanî ye? Gelo qet mirov li wir hene? Her wiha Hitîtî vedigirin. Heta wê demê bila rîtma vê strana Efrînê dest bida dilê we. Wê bi hezkirin û xurtî bigirin. Bila ew li şûna we tiştên ku hûn nikarin bibêjin bibêjin. Heta heke zimanê wê bi temamê nayê femkirin jî. Ev stran ji bo te ye hevalê min. Ji bo te ya xwînarê min, bîrayê min û xwişka min. Di şevê de rêyên herî şêrîn hene. Ma ne wisa ye? Ji dilê min, ber çavan. Ketim derdê derdê.